Dem baş, ev gundê Gundor e li Amûdê. Li başûrê Amûdê dikeve li ser riya Hesekê, dûrî Amûdê yê 9 kîlometra. Di navbera gundên Kerengo ji hêla bakur û Qizalcox ji hêla rojhilat û Merkebê ya jor û ya jêr ji hêla başûr û Marît ji hêla rojava. Ev gund bêhtirî 55 malbata tê de hene. Miletê wê ji Kurd û Ereba pêk tê. Kurd jî ji ola Êzîdî ne. Dîroka vî gundî vedigere bêhtirî 300 salî û ew navend bû ji êla millî re ya ku bi serkêşiya Îsa Ebdulkerîmê Xidir Axa. Ev gund di pirraniya xwe de ji Kurdên Êzîdî bûn ew û gundê derdora wê. Karê çandiniyê dikin û xwedîkirina ajalan û ew nimûnake ji jiyana hevbeş re di nav herdu netewa de rêzgirtin heye di têkiliyê wan ê civatî de û alîkariya hevdu dikin. Şûnwarî li vî gund hene wek girê gund yê li rojavayê gund dikeve û goristana ola Êzîdî. Golek avê lê heye bi kevir hatî lêkirin, Ebdilhelîm Debbax çêkiriye û navî wî Kolayî jî di kevir de û di gund jî sê mehel yan dikanê bazirganiyê hene û Wehdak Irşadî heye û dibistanek nimûzecî heye. Ev dibistan bi her du gundayî, bi Gundor û Qizalcûx. Ev agahî bi xwe ji neşteciyekî ji gund gihan min û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdullah Kolo. Spas ji we re.